Tirkiyeyê pir heye li ser me. Em diçin malê ji bo ku em xwendina xwe pêş bixin û peyvê girîng tê de em nas bikin û hinek peyv hene ser me neçûne em divê di van pirtûkan nas bikin û girîng li ser me. Dixwazin ev hunermend û nivîskar pir pirtûkên zarokan jî derxin ji ber ku girîngiya wê pir ser me heye û em dixwazin mafê wan a wilo nere. Girîngiya girîngiya pirtûkxaneyê ê ku tê em pirtûka dixwînin ew ku pirtûkê ku serê me hildidin û em bi zimanê dayikê diaxivin ji ber ku ê demên berê dayikê dayik û bapîrên me nikaribû zimanê xwe zimanê dayikê biaxivin ji ber ku ketibûn bin desthilatdariya dijmin de û em îro ro em îro ro vê desthilatdariyê em em napejirînin îro em îro ro em hatine vê pirtûkxaneyê ji bo ku em serê dapîr û bapîrê xwe hildin. Ji bo kesayetê dema ku tacî pirtûkekê di ser dixwîne agahiyên neh cem te çêdimêjê te têrî agahiyan dibêjin dibe tu nas dike çi çê di wana ji bo civaka jî em bêjin pêşxistine dema ku em bêjin tu bi zimanê xwe bixwîne li vir desthilatdarî nema ser te çê dibe wana tu zimanê xwe tu pê em bêjin îtîraf bibe desthilatdarî nema çê dibe dikare civaka xwe jî em bêjin pêş bixe wana daxwaza me ku her kes li xwedî zimanê xwe derkeve em bêjin her kes desthilatdariyê ser zimanê xwe wana qebûl neke. Ji ber ku em wek em zanin zimanê mirov nasnameya û kesayeta civaka ye jî û a mirov e. Pirtûkên ino ser rêziman e û ser zimanê kurdî ne, ser zimanê dayikê ne ez dixwazim nas bikim hê bêhtir ser zimanê dayika xwe. Gelekî xweş e û xweşbûna yê ku pirtûkê zimanê kurdî ne. Ne tenê zimanê kurdî jî lê hene, zimanê erebî ne lê xweşbûna wê di zimanê kurdî de ye. Xweza min ku zimanê kurdî li her deverê belav bibe û ez bi zimanê xwe yê dayikê bi serbest bixwînim û biaxivim.